Selahattin Demirtaş Wikipedia Selahattin Demirtaş sayî dehê Avrîla 1973 li Paloya El Lezîzê, Bakurê Kurdistanê mamoste, parêzer û siyasetmedarekî Kurd e û zaza ye. Demirtaş heşt birayên wî hene, yek ji birayên wî endezyar e, sê parêzer in û sê jî mamoste ne. Nurettin Demirtaş birayekî wî ye. Perwerdehiya wî: Selahattin Demirtaş dibistana seratayî û dibistana Amedayiyê li Amedê xwendiye û li zanîngeha Enqereyê beşa dadê qedandiye û bûye parêzer. Xebatên dadmendî, çalakiyên komerlevaniyê û xebatên li İHD. Demirtaş piştî ku sala 2000 xwendina hiqûqê temam dike, tê li Amedê tev li rêveberiya İHDyê komeliya mafên mirovan dibe. Hingê Osman Baydemîr serokê İHD ye, lê gava ku Baydemîr di sala 2004 de dibe serokê şaredariya Amedê, Demirtaş dikeve dewsa wî û dibe serokê İHDyê. Jiyana ramyerî û hilbijartina serokkomarî 2014 Selahattin Demirtaş endamê HDP ye û niha parlamenterê Amedeyê HDP ye. Di sala 2007 de DTP çalak ramyarî wî têkoşînê dest pê kirina Demirtaş. Sala wek li hilbijartina giştî encam dan bûn. DTP û Hêzên Demokrasî ya Tirkiyê hevbeş lîsteya namzedên hezar hêviyan ji lîsteya Amed parlamenterê dema 23 neqand bûn. Li endamê Meclîsa Mezinan Navêngeran a Tirkiyeyê avakirina koma ya DTP beşdar bûn û li 34 saliya Partiya Koma Cîgiratiya serokirtin serxwebûn. Li sala 2009 asêkirina DTP li pevejoya li peyçûnê duan parlamenterên BDPyê piştreyê derbasîbûnê li sala 2009 kombûna derêsayî li komcivîna Selahattin Demirtaş û Gultenkişanek BDPyê nû hevserokê ji wan hilbijartinên. 2011 hilbijartinên giştî ya Tirkiyê ku bêcarî cuda heştê tevgera demokrasî û li BDPya xwe piştgirîkirine navê bi Tirkî Ekmek, Demokrasî û Özgürlük Bloku an ku bloka K Demokrasî û Azadiyê û namzedê colê merg bûye Demirtaş. Li hilbijartina parlamenterê dema 24 û Selahattin Demirtaş li hilbijartinê serokkomarî li ji ber sêda dehû giringiyê serkeftinek pêkanîna nêzîkî 4 milyon ango 4 milyon ray xwedîbûn. Selahattin Demirtaş bi hevserokê HDP fîgan yüksek da û neh parlamenterên HDP ve 4 mijdara 2016 de ji aliyê dewleta Tirk ve piştî bincavkirina hatin girtin. Jiyana taybet Selahattin Demirtaş li 2002 de ligel Başak Demirtaş zewicî bû û bavê du keçên delal û dildaye. Çavkanî